خواردنا بریانه خواردنێکی herî navdar ya bajarê Bîtlisê ye. Dîroka wê heta 400 sala beriyan he diçe. Ev xwarin ji goştê hewiran an ku nêriyê yeksalî di nava tanûrê de tê patin. Di tanûrê de stîlek tê cihkirin û goşt di nava van da bi helma avê dipije. Biriyan bi çêkirina xwe û bi tahma xwe ya xweşik deng vedaye. Ji ber vê yekê jî li sûka Bədlisê gelek xwaringehên biryanê hatine vekirin. Goşt nêzî du demjimêran di nava tanûrê da dimîne û pişta jî ava wê ku jê re avşor tê gotin wekî şorbe tê bikaranîn. Avşor ji serê sibê demjimêra şeşan da tê amadekirin û heta demjimêrê nêzî nîvro tê firotin. Hostayê biryanê Naif Özalp jî ku ev zêdetirî 20 sala vî karî dike û derheqê amadekirina biryanê de ev tişt gotin. Saat 2 saat almıyor. Goş çıkazda ve yapgaz yutpıcı. Hosta Özalp sedema xoşikbûna biryana Bədlisê ji wiha anî ziman. Kamalada da goş haviran çetiyan, haviranı یک حیوانی yalnız partnerleri هم خواهد کن. Biryana Bîtlisê wek xwarina mîr û began tê pênasekirin û derheqê wê de gelek serpiyatî jî tê gotin. Padişahı ku zaman seferan datlar hani rehva ovasi da habeki şumaneki padişah açı kiriye padişah xariye gotiye ola aba beveki biryan aba inan xwa juhelaniyatiye. Her roj gelek kes ji bajarên cudayên welat ji bo xwarina biryanê têne Bîtlisê û şehriban abê ku ji wanê hatiye Bîtlisê biryan gelek ecibandiye. Xelkê verdi behsê ve zade kir, behsê biryanê kir, got gele xweş ke. Min jî merak kir, min gotê ez gel hevalan biçim û bajêre û ve zade bixwin, biryanê bixwin. Abî balkişan ku gelê Kurd pir hej goşt dikin û ji ber vê yekê di çêkirina xwarinên bi goşt da pêşketîne. Yani Kurd zaten gele hej goşt dikin û yani hayat jiyana ve goşt dest nakevin. Ji ber wê yani biryan jî zaxweş e. Hêjayî bîrxistinê ye ku nivîskar û filozofê Kurd yê navdar Ehmedê Xanê di berhema xwe ya binav û deng Memozînê da ku di sed sala hevdemîn de hatiye nivîsandin li gel hin xwarinan qala biryana Bîtlisê jî kiriye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bədlis.